Yên ku dibihîzin ew in ku bi ayetan îman dikin dema em li du konahên bingehînên dînê dinêrin. Di konaha yekî de xwastina gihîştina Xwedê heye. Yani xwe xelaskirina ji ediya şeytan. Çimkî qala destekî de dema hûn ayetên Qur'anê lêkolîn dikin, em dibînin ku hemû mirov Xwedî 19 taybetmendiyên negatîf in. Ji man 19 taybetmendiyên negatîf yek jî hafil bûne ji ayetanê. Kîne ew in ku ji ayetan hafil in. Ew in yên ku naxwazin bigihîjin Xwedê. Kolaha yekî ya dîn ev e wekî ku di du ayetên kerîm de jî Sûreya Rûm ayeta 5 û 3, yek jî Sûreya Nem ayeta 8 û yekê çi dibêje ew in ku dibihîzin, ew in ku bi ayetan îman dikin. Wê demê konaha yekema dînê teslîmê xwestina gihîştina Xwedê ya konaha didu yan jî tabîbûna murşîd e. Kî Xwedîya vê xwestinê be, Xwedê Teala di dinê wî de hezkirina murşîd çê dike. Murşîd rêbereke ku bi heft konahan ji aliyê Xwedê ve ji bo me wekî rêber hatî diyarkirin. Di Sûreya Kehf ayeta 7 û 10 de Xwedê ji Resûlê xwe re dibêje bêje ez jî wekî we mirovek im. Li vir heya ku hûn ji Xwedê weheyê bistînin, hûn ê tabî min bibin û hûn ê teslîmî min bibin. Kengî mirov dest bi girtina weheyê ji Xwedê dike zikra daîmî. Konaha yekema dîn xwestina gihîştina Xwedê ye, ev fêmkirina Qur'an e. Konaha di duyan ji tabîbûna murşîd e, ev jî Qur'anê daxistina dil e, Xwedê ji we razî be.